Qapiyê Kubra Xaniyê Kubra Xaniyê Zemanê Kurdî Beyta Qapiyê Kubra Xaniyê Kubra Xaniyê Zemanê Kurdî. Wan de ked dane û şehîd bûne bi rêzdarî bi bîr tînin. Her wiha tevahî gelên xwe ji bo parastina zimanê xwe yê dayikê têdikoşin silav dikin. Ji salekê zêdetir ku Sûriye bi temamî Rojavayê Kurdistanê jî di nav de derbasî qonaxeke nû bûye. Ji wan mijarên sereke yên ku vê qonaxê yek jê mijara zimanê kurdî ye ku li ser maseya danûstandinê ye û cihê wê di Sûriyeya nû de guftûgo kirin. Di vê çarçoveyê de girîng e ku em biryarnameya sêzdemîn ya Serokê Sûriyeyê demkek demikî Ehmed Şeref bi bîr bixin. Di vê biryarnameyê de çar beşên ku di dîroka Sûriyeyê de zimanê kurdî qonaxa tunedîtinê derbas dike û bi awayekî fermî tê naskirin. Her çiqas ji aliyê sembolîk de û dîrokî de gaveke erênî bê nirxandin jî lê ev biryarnameya han mafên zimanê yên gelê kurd misoger nake. Ji ber ku wekî destkeftiyên mayînde bê parastin. Pêwîst e zimanê kurdî wekî zimanekî fermî di destûrê de bê naskirin û mafê perwerdeya bi zimanê dayikê wekî mafekî rewa û bingehî bê misogerîkirin. Lewra zimanê gelê kurd ê ku li ser axa xwe ya dîrokî dijî ji wê çend mezintirîn e ku wekî zimanekî niştimanî bê pênasekirin ku heftane bi tenê du saetan dersan ji me re têrê nake. Ji bo vê yekê jî misogerkirina mafên zimanê yê rewa û parastina destkeftiyên şoreşa zimanî yê Rojavayê Kurdistanê ye. Em bi hemû hêza xwe û ji hêla kar û xebatên xwe bidomînin û li ser doza zimanê kurdî wekî dozeke netewî ya pîroz dibînin, xwedî derkevin û ji bo bicihkirina vê armancê em ji gelê xwe lê di her çar parçeyê Kurdistanê de em hêvî dikin ku doza zimanê kurdî weke dozeke miletekî ye, wekî dozeke netewî ye bidin pêş bi her awayî û xwedî lê derkevin. Em dibêjin bê ziman jiyan nabe, zimanê kurdî nasname me ye, zimanê kurdî dîroka me ye, zimanê kurdî çanda me ye. Ez vê rojê bi giştî li hemû kesên Kurd li tevahiya cîhanê pîroz dikim û bi hêvî me ke her kes bi zimanê xwe bixwîne. Ez jî wek keçeke Kurd û şagirteke Kurd ez bi zimanê xwe dixwînim û ez bi hêvî me zimanê min di pêşerojê de bibe zimanekî alemî ew dunyayî. Û ez jî wek şagirteke Kurd û keçeke Kurd ez dixwazim di destûra Sûrî de zimanê min bibe zimanekî muteref. Îro ez hatime vê meşehanê ji bo ku mafên Kurda di destûra Sûrî de bi taybet werin ji aliyê xwendinê ve werin dayîn û em ti carî keda şehîdên xwe ji bîra nakin. Zimanê me hebûn û nasnameya me ye. Em ê bi zimanê xwe bixwînin, biaxivin, binivîsînin û em Kurd in, em Kurd ji dayik bûn û em ê Kurd bimirin.